23 rizgarbûyên Êzidî gehiştin Herêma Kurdistanê. Di van sê rojan de sê jin û 18 zaro ji Sûriyê gehiştin Herêma Kurdistanê û bi kes û karên xwe şad bûn. Hinek ji wan zaroyan bê dayik û babin û bê semiyan mayne. Nivêsîngeha revandiyan li Duhokê bû li rêgeçareyekê digerin. Ne her ku ev ê di noka hatîn belku berî nihoşik bi seda kes wê dihatîn ku yan ji deyk nebû yan bab nebû yan deyk û bab nebûn. Bi rastî şik heta nihoşik ku wekû bi fermî ciyek hat bite çêkirin bo van ku ev zarok na tê de bêne komvekirin û bêne xudankirin û bêne îade tehîlkirin bi rastî şik bi şêwekî û hindek cî wê dihatîne çêkirin bes belku bi şêweyekî gelekî kêm 20 kes yan 30 kes wê tê de hatîne ewkirin. Bi her hal jimara van zaroka ku ev ê tên ev ê kesî xwe nebit hindek ji wan çine nik malê xêzanê xwe wekû mamê xwe yan xalê xwe ew ê dîşek li hindek cî wê tên wekû min gotî 20 kesin yan 30 kesin wê tê de heyîn. Bi şêweyekî am ku ciyek hebit wan ya wekû êxtîmxanek yan ciyek hebit ku îade tehîl kirina wan heta niho nehatiye kirina. Dayika yek ji rizgarbûyan bi hatina kurê xwe şad e. Lê hêşta pênc ji endamên xêzana wê di destên DAIŞ de mayne. Wala ez gelekî kêfxweşêm îroka kurê min hatiye û daxwaza min iş mesela ji ey însanî ka harîkariya me bike. Hî pênc kurin me li destê wan de mayne ez tiştekî jî nizanim û zilamê min û kurekî min ê kuştiye li meqberê de hestîkê wan jî li çolayne û gelekê hêviyên me heyne ji dewleta ji Iraqê ey însanê pîkar bê van êxsîra ji me re bînê û hestiyên me jî li çolayne em tiştekî jî nizanin hestiyên me jî rakin carê kem zanibin êd meyne ne êd meyne. Piraniya wan zaroyan zimanê dayikê ji bîr kiriye û tenê bi zimanê erebî dipeyvin. Quran û fiqh û eqîde û tecwîd û exlaq. Di berdewamiya axiftina xwe de dibêjît, di mawê çar salan de DAIŞê em fêrî xwendina Quranê û nivêj û rojiya kirîn. Dîsan gelek caran dame ben û me eşkence den. Li Baxuzê piştî şer dijwar bûy, me hewla revandinê da. We em 15 kes bûyn em şiyayîn rizgar bibîn ji DAIŞ. Bû mawê sê heftiyan mayne li Sûriyê û nûke geheştîn mala xwe. Lê tenê li vêre min du xîşk mane. Di dawî axiftina xwe de dibêjîtin hez dikem min dukanek hebît û ez tişta bifroşim. بس حد دكان. دكان؟ تشتري أشياء؟ لا عندي الدكان أروح عنده. أنا أبيع أغراض. Selam Balayê Dengê Amerîka Duhok.